Dembaş gotarên aziz yên podcast Kurdî ez rojnameger Gunur Gun. Em ê îro li ser rewşa girtî û mehkûmên Kurd yên ku li girtîgehan re westin. Weke ku tê zanîn di derecehiya salan de girtî û mehkûmên Kurd an ji ber nexweşiyên giran, an ji ber sedemên nezelal nediyar û bi awayên bişik canê xwe ji dest dane. Wan demên dawiyê jî hin girtî û mehkûmên Kurd ji ber heman rewş û sedeman canê xwe ji dest dan. Li gel wê yekê hin malbatên girtî û mahkûman bi baroya Amedê û Wanê re li ser şert û mercîn girtîgehan û rewşa girtî û mahkûman axivîn. Piştî wê 14 baroyên Kurd li ser rewşa girtî û mahkûman daxuyaniyek weşand. Em ê vê mijarî bi parêzer û endamê Komisyona Girtîgehê ya Komeleya Dadnaz ji bo azadî yanî OHD Birêz Gurkan İsteklî re biaxivin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Hûn bi xêr hatine bernameya me Birêz Gurkan İsteklî. Merhaba serçava. Belê Birêz İsteklî min di destpêkê de hinek behsa mijarê kir, çarçovayê kir. Awilê dixwazim wê yekî bipirsim. Li gorî agahîn berdestê we xebatên we wek komele û dîsa li gorî daniyên agahîn sazîn din. Gelo di girtîgehan da çi qas nexweşîn giran yên girtî û mahkûmên Kurd hene? Bi rastî niha li Tirkiye û li Kurdistanê ji xwe gelekî girtîgeh hene. Hejmara wî nizanim ama ji sêsidê zêdetir e. Di van zindanan da jî li gorê daneyên destê me de 294,000 girtî hene. Yani ê siyasî ê adlî li ser hev û ji van girtiyan 1605 girtiyên nexweş hene. Ji vana jî 604 wî nexweşiya wan giran e. Li gorî daneyên komeleya me û baroyê ku yan jî komeleyê dinê ku em bi hev re vê karê dimeşînin destê me de van ew hene. Nava salekî da 65 yani 65 girtî jiyana xwe ji dest dane di zindanan da. Ji vana jî heft hebê wî vê meha dawiyê de nav mehekî de jiyana xwe ji dest dane. Ev na agahiyên herî davî ne ne wisa? Belê agahiyên na herî dawî evin destê me da. Lê roj bi roj zêde dibin. Bi mirinan kêm dibin. Yani hejmarê qas hejmarê girtiyan kêm dibe, mirin jî zêde dibe. Yani mirin çiqa zêde bû hejmarê wan jî kêm dibin. Her roj jî diguherin yani ev mijar. Çimkî zindan qadê zav dijwarin, zorin yani. Ciyê şert û mercê wê li gorê jiyana insana, jiyana mirovan nîne. Ji ber wê jî her tim zû bi zû mirov bi nexweşiya dikevin. Ev jî van daneyên destê me her tim diguherîne yani. Hûn dikarin hinek jî li ser qebatê xwe wek komele biaxivin? Ez merak dikim. Gelo hûn wek şexa Stenbolê wek komele rewşa girtîgehên herêma Marmarayê çawa dibînin? Bi rastî em li Stenbolê, şexa Stenbolê ya komeleya me em li herêma Marmarayê dinhêrin û komisyona girtîgehê 13 girtîgeh li vê derê hene. Li vê derê jî gelekî girtiyên nexweş jî pir hene. Em wek komisyon heftê carek ya jî qet nebe 2 hefte carekî diçin zindana rewşê girtîgeha dipirsin. Li gorî wî girteyê xwe digirin. Eger hebin xwestekê wan çi ne, çi nînin, çi dijîn, çi najîn, em wan rapor dikin û bi çapemeniyê re parve dikin. Ji xeynî wî li hêla hukukê em bêjin çi bêkirin, çi hewce dike, em van xebata dikin. Lê li vê derê dikarim bêjim rewşa girtîgeha baş nîne. Nava mehek da li vê derê li Tekîrdağê, li Qandirayê du insan bi awayekî guman jiyana xwe ji dest dan, gotin xwebidar vekirine. Lê van mirovan van girtiyan demê dirêj bûn di zindanê da bûn, girtî bûn. Li ji hêla wan ve ji me re pirsgirêkekî heya niha nehatibû, ne ji wan ne ji hevalê wan.
yani çibu ku van mirova xwabdar vekirin. Ev jî yani dede nîşan ku li zindana yani PKK'yên zindana mirova tînin wê astê ku rê nadin berwan yani ya rêya mirinê tenê didin berwan yani bi kurtasî dikarim bêjim îro zindanê bi taybetî yê aliyê Tirkiye û tevê yê Kurdistanê jî bûne yani bûne cihên mirinê wisa bêjim yani îro zindiyê di wê derê da jî ji ber ku heq û mafê wan tev tên binpêkirin wek em bêjin di goristanekî da dijîn yani. Ez dixwazim werim ser mijarekî din ji ber şert û mercên girtîgehan û rewşa girtî û mahkuman hin malbatên girtiyan bi baroya Amedê û Wanê re hevdîtînan pêkanîn. Hûn wan hevdîtînan çawa dibînin û dikarin hinek ser wê jî biaxivin? Yani bi rastî ji xwe van pirsgirêkên ku tên jiyîn di zindanan da ev afqas mirin çê dibin ji bo vê hewceya ku civak di serî da jî van komeleyên ku bi hukukê re eleqen em bêjin wek baro em bêjin wek komeleya me em bêjin çi bêjim îhade her wekê din hewceya vana ji xwe karê wanê yek sereke ya yekemîn li vê hêlê bixebitin ji ber wê jî her çarde baroyên Kurdistanê yên ku dest bi vê xebatê kirine ev xebatekî hêja lê xebatek direngmayî ye jî yani ne îro tenê ku ev pirsgirêk tê jîn îro tenê ku wisa bi hinekî bi tundî ket rojevê ji ber wê hinekî belkî bertek hat nîşan dayîn ama bi salan e di girtîgeha da işkence heye, taciz heye, tecavüz heye, kuştin heye, mirin heye, xwekuştin heye çiqas direng bêjî gavekî pir biwate yani wisa dinirxînim û bi malbatên girtiyên nexweş re bi hevkarî ev kar were meşandin tê meşandin gelekî jî baş e hêvî bikim yani wê bêtir baş bibêjî. Yani biya we saziyên hukukî taybet baroyên Kurd di mijara şert û mercên girtî û mahkumên Kurd da li ser nexweşî mirinê wan da yani ez bêjim wek baro xebatan yani dest bi xebatên dereng kirin yani. Belê bêguman dereng kirin yani heta niha bêguman kar û xebat hebûn jî hebûn ama wisa çawa bêjim yani dibêjin tekîl bûn yani bi wisa bi rêxistinî nebû îro em dibînin ku çarde baro hatine cem hev vê mijarê axivîne û pergalekî derxistine ji xwe re gotine yani em ê vêya bikin ji ber wê jî yani bi awayekî pergalî direng mayî bû lê gavekî pir bi nirxe hewceye bêtir were mezinkirin. Piştî hevdîtinên malbatan bi baroyan re çarde baroyên Kurd jî daxuyaniyek weşandin û di wê daxuyaniyê de balîk şandibûn çend xalan yek ji ev bû ku mafê tenduristî yên girtî û mahkuman mafê mirovan hukuk ez bêjim pîvanên cîhanê yên ser hukukê ji bo mafê tenduristî çi dibêje? Niha yani dema ku mirovekî hat girtin ew mirov bi mafê jiyanê bi mafê tenduristiyê bi mafê civakî yani bi hemî mafê xwe dibin wek dibêjin güvence dibin güvenceya dewletê de ye dewlet mecbûr e van mafa hemî bi awayekî paqij bi awayek zelal van mafa pêk bîne yani mecbûr e yani yükümlü dibêjin li bi wî ew e lê îro em dinhêrin di zindanê Tirkiye devlet van mafa tuyekî hem nayîne cî hem jî binpê dike li aliyê dinê em bêjin bi navnetewî de di saziyên navnetewî de hukuka navnetewî de jî ew erkê qanûnê ku emirdar hene yani mecbûrên ku bînin cî hene lê saziyên navnetewî jî îro wek ew ê guhê xwe girtine ji vê re li ser gotinê em bêjin komîteya îşkenceyê heye li Avrupayê lê bi dehan care em serî lê didin îro nayînê li Tirkiye nagerin raporekî jî nagirin
ev jî Türkiye jî ji vî cesaret hildide û bêtir mafê girtiyan bimpê dike, ne dibe nexweşxana, nexweşa nabe nexweşxana. Dema dibe nexweşxanê ji ber vê pandemiyê, bi hinceta vê nexweşiyê digire wan tenê dike odeyekî dibêje karantîna. 14 roj wê nexweşê tenê di odeyek da digire, nexweş wê 14 roj da bêtir nexweş dikeve. Yani ji ber wê jî ew nexweşên ku tenê nikarin jiyana xwe bi tena serê xwe derbas bikin, hewceye mecbûr e here nexweşxanê tedawî bibîne, ji ber ku 14 roj tenê di karantînayê da dimîne, naxwaze here ew jî nexweşxanê jî tedaviya wî jî nabe. Dewlet dema ku tê karê wî dikare wê karantîna rake, ama îroj xwara xistiye hincet ji bo mafê girtiyan bimpê bike, vê nexweşiyê jî vê pêvajoyê jî gelekî baş, yani bi awayekî xirab baş bikardîne. Yani ji bo vê jî em tabî tev digerin, heta çiş destê me tê em serlêdanê xwe, hevdîtinê xwe dikin. Qasê 10 roj ewil ji Bemê re jî serlêdanek hat kirin ji ber van mirina û ji ber van nexweşiya. Ji xeynî wê me bang li komîteya îşkenceyê kir, hîn bersiva me nedane. Di vê hêlê de hetanî ew be em ê jî karê xwe dewam bikin, yani bidomînin. Em hinek din taybet werin ser şert û mercên zindan girtîgehên Tirkiyeyê. Em zanin ku gelek girtî û mahkumên Kurd li zindanan bi nexweşîn giran ketine. Bi dîtina we yani şert û mercên û rewşa girtîgehên Tirkiyeyê di çi astê da ye li gorî pîvanên cîhanê û li gorî pîvanên hiqûqî? Bi rastî yani li zindanên Tirkiyeyê Kurdistanê rewşa girtiyên nexweş qet ne baş e. Bi salan e nexweşiyê wan dewam dikin û her diçe zêde dibin. Hewceye ku înfaza wan talûq bikin, bi hemî serlêdana, bi hemî bankirina jî dîsa jî dewlet guhê xwe girtiye û bersiv nade van xwesteka. Li gorî pîvanên hiqûqê, li gorî pîvanên hiqûqa navnetewî, îro em dikarin bêjin şert û mercê zindanê Tirkiyeyê û yên Kurdistanê wek bûniye kampê hêsîra, yani wek em bêjin kampê naziya. Tu mafê kesî naskirin, yani maf ez ji maf jî derbas bûm insana dikujin, yani meriv dikare bêje dikujin, çimkî ew însanê ku dibên xwebidar vekirine wan şert û merca jî dîsa ew dewlet ew îdareya wê derê wan şert û merca çê dike, mecbûr dike car bi car. Yani kuştin tenê ne yek were meriv bikuje. Ku wextê tu nexweşekî tedavî nekî jî û pişt re ew jiyana xweşdest da, dîsa berpirsiyarê wî dewlet e, çimkî dewlet di wê wextê ku yekî girt bi qanûna xwe, bi hiqûqa xwe cezayek da wî, êdî ji hemî her tiştê wî berpirsiyarê wî ye. Ji jiyana wî jî berpirsiyar e, ji tendurustiya wî jî berpirsiyar e, ji heqê wî, mafê wî, ji her tiştê wî berpirsiyar e. Lê îro ku tu yekî nayîne cî, serî de jî nexweşê girtiyên nexweş yek bi yek her roj em dibînin jiyana xwe ji dest didin. Car cara jî dinhê re hatiye ber asta mirinê û digire berdide du roj şûn da heftek şûn da li derve jiyana xwe dide. Yani ev jî wek kuştinek e, yani em wiha dinirxînin vê ew ê, ji ber wî jî şert û mercê wî nebaşin yani. Birêz istekli ez dixwazim em berî xwe bidin cîhanê jî gelo sazî mafê mirovan yên hiqûqî, yên navnetewî li ser şert û mercên zindanan û rewşa girtî û mahkûma çi qas baldarin vê yekî çi qas dikine rojeva xwe û hevan demê li gel vê mijarê vê rewşê çi qas ez bêjim bala hikûmeta Tirkiye û sazên Tirkiye dikişîne. Yani mixabin ez dikarim bêjim qet li ser nasekine. Di serî de eva 5 sal nêzîkê 4 sal e li girtîgeha İmraliyê Serokê Gelê Kurd girtiye û haya agahiya civakê jê tune. Yani ew jî li gorî qanûna Tirkiye ew jî mehkûmek ye.
girtiyekiye tu mafekî wî nayîcî bi salan e hemî awqas bank têkirin awqas serî lê didin tu encamek heta niha nehat bi dest xistin îro tu dinherî li zindanê hemî Tirkiyeyê Kurdistanê heman tişt li vir tên kirin û civaka navnetewî jî saziyên hukukên yên navnetewî jî ji vê re guhê xwe girtine û tu carî bersiv nadin van ewa bi rastî ka ev hinekî jî karekî politike siyasiye yani wisa dikarim bêjim yani li pişt deriya tiştê din tê axaftin kî ku avqas guhê xwe jê ra girtine yani ger tu saziyekî hukukê hele bi taybetî jî yê navnetewî ji van bûyeran re bêdeng gere nema yani îro ku bêdeng maye bersiv nade mirov jî difikire yani tiştek din heye o zaman bu şekilde difikirim dikarim vê bêjim yani ser vê mijarî Birêz îsteklî ez dixwazim em carek din vegerin li ser daxuyaniya baroyan daxuyaniya baroyan de hatibû gotin ji Wezareta Dadî ya Tirkiyeyê daxwaza hevdîtinê hatiye kirin û baro wek baro gotine ku wê li ser vê mijarê yani li ser rewşa girtî û mahkuman wê rawestin hûn hevildanên baroyan çawa dibînin gelo wê encamek çawa bixwe bîne yani bi rastî meriv nikare bêje ku di van zindanan da ev qas çawa bêjim ev qas maf tên bin pêkirin meriv nikare bêje ku haya wezîrê karê dadê haya wî jê tune meriv nikare bêje çimkî yani serî ew e bê wî ez zen nakim ku van pêkhateyên ku dervey hukuk tên kirin ez zen nakim ku haya wî jê tune be ji bo vê jî hewceye yani di serî da baro pişt re jî saziyên dadê hukukê yani zor bidin ser vê meselê û çi dikin bi awayekî wan bînin ser xêza hukukê û hemî mafê girtiyan bi awayekî cardin li gorê hukukê li gorê hukuka navnetewî li gorê heqê însana mirovan cardin ava bikin yani bê wek bînin îşleva wî bînin cihê wî baro jî divê hêlê da baro karekî giring dikin yani fermîne her tiştê de yani pêşiya her tiştê qurumên fermîne û ji wek em bêjin em saziyekî ne komeleyekî ne ji me zêdetir dikarin van têkiliyê xwe çêkin biaxivin û hewl bidin hêvîdarim ku ev hewldana wan bi awayekî erênî bi encam be Birêz îsteklî ez dixwazim em li ser raya giştî jî biaxivin niha hûn behsa şert û mercên girtîgehan dikin hûn wek parêzer rewşê zanin dişopînin em wek rojnameger dibînin dişopînin biya we raya giştî li ser şert û mercên girtîgehan li ser rewşa nexweşan yên girtî mahkuman çi qas baldarin yani mixabin dikarim bêjim qet baldar nînin ji xeynê hinek çapemeniyê vê rewşê tîne ziman ji xeynê wî raya giştî hetanî rojekî mirinekî ji kuştiyekî ji zindanek dernê di bîra kesî da nînin wek em bêjin tovkirine kampekî wan însan hatine ji bîr kirin belkî malbatê wan hewl didin em dibînin malbatê wan ra di nava têkiliya dane lê ji xeynê malbata civak raya giştî jî guhê xwe girtiye ji vê meselê re yani ku hinekî em bêjin bertek nîşandayîn zêde biba civak raya giştî bi dengek gur bi dengek bilind vê meseleyê baniya ser ziman em bêjin çalakiyê demokratîk bikin em bêjin li derê meclîsa Tirkiye daxuyanî bidin her wekê din yani bi awayekî tê bikoşiyana îro ev qas encamên xirab dernet ketin holê ji ber wê jî hewceye yani civak di serî da jî civaka Kurd gerek li ber vê
sistema pergala kuştina girtiyên Kurd bêdeng nemîne. Îro girtiyên Kurd di zindanan da yan tên kuştin ya jî mecbûr dihêlin ku xwe bikujin. Her gere di serî de her Kurd piştre jî tu insan vê qebûl neke hewceya bertekê xwe zêde bikin ancak bi wê awayî jî wê encam were girtin. Çimkî bi tenê kar û xebatê me parêzeran an jî saziyên dadê bi encam nabe. Belê. Em hatin daviya bernameya xwe birêz îsteklê herî davê hûn ji bo guhdarên me dixwazin çi bibêjin? Bi rastî ji bo guhdaran dikarim bêjim bila serî da girtiyên nexweş tenê nehêlin. Ji bo wan li her qadê dikarin bertek nîşan bidin, dikarin gotina xwe bêjin, bila bêjin jî. Ji xeynî wî bi wan re tim nava têkiliya dabin, dikarin ji wan re name binivîsînin, dikarin bi awayekî dengê xwe bigihînin wan. Çimkî em dizanin ku ew ji hêz û morala jiyanê ji wan re lazim e, hewce ye û dengê me çi qas bigêje wan ew qas hêz û moral wê zêde bibe. Em wek parêzer çi bikeve ser milê me em dikarim bêjim ki em ê vê bikin bêguman. Hewceya berteka xwe bi her awayî bi her li her qadê li her ewê nîşan bidin yani. Vê bêjim û spas. Birêz Gürkan İsteklê ji bo beşdariya we em gelek spasiya we dikin. Belê guhdarên ezîz yên podcast Kurdî em hatin daviya bernameya xwe di vê bernameyê de em li ser rewşa girtî û mahkûmên Kurd rawestiyan. Hatta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.